Prensîp 51, Peyva zindî. Dema ku em mizgîniyê dixwînin û hînkirinê dibihîzin, divê em bi hestên kûr yên spasdariyê bersîvê bidin, ji ber ku bi taybetî ew e ku ew Mesîhê jîndar radigihîne. Gotina serekê di vê prensîpê de Încîl an jî peyva Xwedê ya nivîskî ye. Bi vê çîrokê em ê jî bibînin ku kitêba pîroz an jî peyva Xwedê ya nivîskî rastrast bi peyva Xwedê ya zindî Cesûsa Mesîh bi xwe va girêdayî ye. Çîrok, çîroka du şagirtên li Emûsê yê piştî mirin û vejîna Îsa di Lûqa 13 ayet 24 a de. Lûqa 24 ayet 13 heta 17, şagirtên Emmaus vaye wê rojê di du ji wan diçûn gundekî bi navê Emwaz, 6 kîlometr dûrî Oreşelîmê, ku jê re Emwaz digotin û li ser van hemû bûyeran bi hev re bipeyivîn. Gava ew dipeyivîn û dipeyivîn Îsa bi xwe nêzîkî wan bû û li wan re dimeşiya. Lê çavên wan ji naskirina wî dûr nebûn. Wî ji wan re got, Ev çi peyvên ku hûn li ser hev dipeyivin dema ku hûn bi rûyê xwe ve dimeşin? Hemî bûyerên mizgîniyê li Filîstînê qewîmîn û bûyerên ku di sedsalan berê di Dawid re qewîmîn nêzî Emwas bûn û Emwas hîn jî gundekî xweşik e ku îro jî heye. Û gava ku dibêjê wê rojê tê wetaya roja pêşî ya hefteyê, îro çi hat serê we? Jin çûn ser gora Îsa, Meryema diya Îsa û Meryema Mecdelanî bi wan re bû, bi wê re. Lê kevir hat girkirin û di milyaketin ji wan re gotin ku Îsa Mesîh rabûye û ji wan xwest ku vekirin û ji 11 şagirtan re behsa vêjînê bikin. Şagirtên Emwas ne di nav şandiyan de bûn û em nizanin ew kî ne û em nizanin ku ew li ser riya Emwasê bûn. Bêguman ew rastîyan û bêhêvî bûn û em dikarin bifikirin ku ev her du şagirt reve diçûn û xeber bilav bû ku Îsa ji gorê rabûye, ku kevir ji gorê ger bûye û dibe ku yekî laşê wî dizîne. Em nizanin her du xwendekar li ser çi nîqaş dikirin lê em dikarin bifikirin ku yekî ji wan re got çi qewîmî, yê di duwan bersîva wî da li gor gotinên Romayiyan kesên ku laşê wî dizîne hene, Yê pêşî bersîva wî da û got, Ne mumkin e, me bihîst ku ew ê ji nav miriyan rabe. Dibe ku yekî wiha gotibe, divê ez tiliya xwe têxim cihê neynûkan û li tênşita wî û wê demê ew li ye. Ji nîşkeva kesek li kêleka wan dimeşiya û wan nizanîbû ew kî ye. Wî ji wan pirsî ku hûn li ser çi nîqaş dikin? Ew xemgîn bûn, çimkî ew xemgîn û xemgîn bûn. Lê Îsa bi wan re dest bi gotbûjê kir û li Lûqa 24 ayet 25 heta 27 ji Kitêba Pîroz xeber da. Lûqa 24 ayet 25 heya 27 peyama Îsa ya ji Kitêba Pîroz, Wî ji wan re got, Ey bêaqilno, hûn ji hemû tiştên ku pêxemberan gotine bawer dikin. Ma ne diviya bû ku Mesîh van tiştan ji xwe bikişandina û biketa nav rûmeta xwe. Hingê wî bi Mûsa û hemû pêxemberan re dest pê kir ku ji wan re tiştên ku di hemû pirtûkan de taybet in ji wan re şirove bike. Bêguman Îsa ne serwerê dînê wan bû ne jî serwerekî ku ji wan mezintir bû. Îsa behsa pirtûkên Peymana Kevin û pêxemberên ku li ser wî gotine û nivîsandine û wê çi bê serê wî, wek ku wî bi 30 pariyên zîv bide dest û ev yek ji gelek pêxembertiyê ne û îhtîmal e wê bibe. Îsa bi wan re ji Mûsa û ji hemû pêxemberan re li ser van tiştan dipeyivî û di hemû wan de tiştên li ser xwe ji wan re şirove dikir, pirtûk in. Di çîrokê de gava ku Îsa gihiştîne cihê xwe, xuya kir ku ew riya xwe berdewam dike, lê wan jê xwest ku bi wan re bimîne, lewra wî tercîh kir ku li gorî Mizgîniya Lûqa 24 û ayet 30 li malê bi hev re xwarin xwarin. Mizgîniya Lûqa 30 ji ayet 24 heta 32 bersîva dil. Îcar gava ku ew bi wan re rûdinişt, nan hilda, pîroz kir, şikand û da wan û çavên wan vebûn û ew nas kirin û ew ji nav wan winda bûn. Hingî wan ji hev re got, Ma dilê me di nav me de şewitî dema ku ew di rê de bi me re dipeyivî û nivîsarên pîroz ji me re vedikerin. Hin kes hene ku dibêjin ev bi şîva jejna derbasbûnê ya dawîn va girêdayî yê û hîn kes difikirin ku ew xwarinekî normal e û Îsa ji wan re got ku ew kî ye û çavên wan vebûn, belkî wî wek şagirtan nan dişikand û bi awayekî ruhê Xwedê ji wan re got ku ev cesedê şikistî ye, Îsa û destên wî û deqên neynûkên wan dîtin. Hemî van îhtîmalên, lê çi qewîmî ew e ku piştî ku wan ew nas kir, winda bû, ma em dikarin di vê kêliyên di taybetmendiyên rûyê wan bifikirin. Dibe ku di hin awayan de hestekî şabûnê an bi kêmanî hestên tevlîhev hebûn. Paşê ew ji nav wan winda bû, wan ji hev re got, Ma dilê me di nav me de neşewitî dema ku di rê de me bi we re dipeyivî û ji me re pirtûkên pîroz şirove dikirin. Encam çi ye? Ez bi vê fikrê re ma ku ev peyva Xwedê yê û Xwedê dipeyive û ev prensîpekî pir girîng e ku prensîpê re têkeliyek heye îro. Îbranî çar ayet 12 Hêza Încîlê. Ji ber ku peyva Xwedê jîndar û çalak e, ji ber şûrê da devî tûjtir e, heta ku jan û ruh hev û mêjî ji hev veqetîne, dîqulipîne û heta dil û nêyeta wê. Em ê prensîpê dubar bikin da ku berdewamiya çîrokê fem bikin, Peyva zindî dema ku em mizginiyê dixwînin û hînkirin û ravekirina wê bibihîzin, divê em bi hestên kûr yên spasdariyê bersîvê bidin, namazê ji ber ku ew Mesîhê jîndar îlan dike. Ev yek me dibe sedem ku em li ser pirsê bifikirin û bersîvê bidin, dema ku em peyva Xwedê ya nivîskî dixwînin û dixwînin, em dikarin çi bikin ku bi hestekî kûr a spasdar û xwestekekî ku daxwaza Xwedê bikin bersîv bidin. Berî her tiştî em di navber bawermendekî rast di kesayeta Ruhê Pîroz û hebûna wî jî hev cuda dikin, Ruhê Pîroz di nav me de dijî û hebûna wî bêdeng lê heyî ye. Divê em bala xwe bidin ji ber ku pir hesan e ku mirov wataya hebûna wî xelet şirove bike, lê ew hebûnekî aram e ku em pê hebûna Xwedê hîş dikin û gava ku em ji hebûna wî heydar dibin ev yek dibe îbadetek. Daxwaza wî ev e ku dilê me veke û bi hebûna peyva jîndar Cesûsa Mesîh hêş bike. Ya duyemîn ev e ku îtîrafkirina me ya her gunehî wekî biryarek dilxwaze tê hesibandin ku em li derveyî daxwaza Xwedê di dema lêkolîna me ya mizginiyê de bijîn. Ya sisiyan em bi riya Ruhê Pîroz ji bav Xwedê dixwazin ku dil û hêşê me ronî bike. Di duaya pirtûka Zebûrê de wiha tê gotin, Zebûr 119 ayetê 18, Duaya kesan e ya zebûrbêj, Çavên min veke da ku ez ji qanûna te tiştên ecîb bimînin. Di heman çarçoveyê de Pawlos di nameya ji Efesinya re ji me hemûan re dua kir û got. Efesî yek ji ayet 17 heta 19 û sisê ji ayet 16 heta 19. Daxwaza Pawlos ji me re ku Xwedayê Xwedanê me Îsa Mesîh, Bavê rûmetê di zanîna xwe de ruhê şehrizayiya û peyxamê bide we, çavên hiş û têgihiştina we ronî bike. Banga wî hat çi ya dewlemendiya rûmeta mîrata wî di mezinahiya hêza wî ya pir mezin a li hember me yên ku bawer dikin li gorî xebata ketoya hişk, li gorî dewlemendiyê rûmeta wî pîroz û ew çi ne? Ji bo ku hûn bi ruhê wî da mirovê hundir da bihêz bibin, da ku Mesîh bi baweriyê di dilê we de rûnê, ku di hezkirinê de yê û di hezkirinê de yê, da ku hûn di hemû pîrozan re îtaet bikin ku ferehiya çi ye û dirêjî, kûrahî û bilindahî û zanînanîna hezkirinê Mesîh a ku ji zanînê derbas dibe, da ku hûn bi tevahî bi tevahî tijibûna Xwedê bibin. Bila duayek kesanê be ku her yek ji me dua bike û em li tijîbûn, kesayetî û xwezaya Xwedê bifikirin û hûn dikarin duaya xwe biqedînin çawa ku Pawlos ew bi sirûdekî qedand û got, Niha li gorî hêza ku di hundirê me de dixebite, ji wî re ku dikarî ji her tiştê ku em dixwazin an jî difikirin pir zêde bike. Dêra bi Mesîh Îsa ji hemû nîfşan û her û her û her. Emîn.